Girêdayî te em bijin ambargo li ser wargeha Şehîd Rûstem Cûdî a ji 17 mehê heta niha hatî pêkanîn de dorpêça li ser wargehê nehêlana derketin û ketina nava wargehê wekî beşê dîplomasî û meclisa gel a wargehê di vê derbarê de hem daxwazên xwe yên rewa hem jî em bijin berpirsyartiyên hêzên cuda ê li beramberî Mexmûrê û girêdayê raya giştî me hinekî xal rêz kirin wekî raporekî wekî em bijin heta bangekî lezgîn ên ji bo vî gelî ku em bijin wekî 95 94ê neyê jiyan kirin. Qetlîamekî fîzîkî yan jî em bijin ambargoyekî demdirêj ji bo li ser vî gelî neyê sepandin. Kî niha tiştên ku tên kirin hinekî ji mirov dikare bêje nîşanên nîşaneyên wê demê ne. Ji bo ev tişt cardin neyên jiyan kirin di vê derbarê de wekî Meclisa Gel a Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî me raportekî hazir kir, dosyayekî amade kir ji bo Neteweyên Yekbûyî ji bo hikûmeta navendî ya herêma em bijin ya Iraqê û ji bo hemû sazî û dezgahên ku bi mafê mirovan re eleqeder dibin, hemû sazî û dezgahên ku bi taybet bi penaberan re eleqeder dibin. Li ser vê esasî me raportekî amade kiriye û me pêşkêşî wana kiriye. Dil dixwest pir cihan bi xwe biçe teslîm bike wekî şandeyekî bi navê Wargeha Mexmûrê de radestkirinekî çêbibe. Lê ji ber ku rêya hatî girtin û heta nahêle hevalên me yên dîplomasî jî komîteya me a dîplomasî yan jî em bijin yek şande jî derkeve ji derve. Hîn zêdetir me hewl da bi rêyên teknîkî bi rêyên înternetê em xwe bigihînin va cihan. Me bangekî lezgîn wekî Meclisa Gel a Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ji bo raya giştî ji bo hêzên em bijin eleqeder ji bo saziyên pêwendîdar me şandiye û em hêvî dikin ku demekî ji ya nêztir ev saziyên berpirsyar li erkê xwe xwedî derkevin, saziyê mafê mirovan, saziyê ku bi penaberan re eleqeder dibin, vê dosyeya me li ber çavan bigire û di wê çerçeveyê de xebatê pêwîst pêk bîne.